تورکیا و سعودیە و پاکستان پەیماننامەیەکی بەرگری هاوبەشیان واژۆ کردووە و بە پێی ئەم پەیماننامەیە کە بە هاوپەیمانی مەککە ناسراوە هێرشی چەکداری بۆ سەر یەکێک لەو وڵاتانە بە هێرش بۆ سەر هەر سێ وڵات هەژمار دەکرێت. ئەم ڕێکەوتنە سێ زلهێزی گەورەی ناوچەیی لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاز لە یەکتر نزیک کردووەتەوە. هاوکارم ئۆزلەم یاساگ لەگەڵمانە بۆ ئەوەی زانیاری زیاترمان لەم ڕۆ بداتێ. ئۆزلەم بەخێراتی خاڵە سەرەکیەکانی ئەم پەیماننامەیە چین و بۆ لە ئەم کاتەیە ئەم ڕێکەوتنە دەکرێت. بفرا بلگیا تامیا فرمیا پیمانه و جمارا خالنوی هین نهاتنه اشکره کرن لی داخویانی انجی ترکیه، عربستان، سعودی و پاکستان ده خالن سرکه دست نشان دکن. یک هر ایرشک چکتاری دیجی یک وان سی ولاتان اویوک ایرشا her siyan bevditin. Em hemen zamanı da xala pencan ya peymana natoy dedi binin. Lehin na yezaninda ki drevşa erişekedeki alikariya leşkeri evde mudes pek vere yanına. Ya düdya sevvelat şidi bejinku be peymane ve duvarın perverde u rehanenin hev beş leşkeri parvekrina istihbarate u pişe saziya berivaniye de projeyin hev beş verin kırın. O hevkari xurt bakın. Hevdem dici terörizmi jî ev hevkariye bakın. Peyman endamtiya NATO'ya ya Türkiye'ye nagoherine befralı gor praniya pisporan sedema imza kırına ve peymane zede buna aloziyen lehreme yen evlehiyene her vaha şere İran'e erişin Hüsiyan le Arabistan'a Suudi u gefen li ser regehin enerjiye nişandane ku bi taybet riyad dohaze de vare evlehiye de xwe biparêze hinek hevkarên xwe zêdeke û ne tenê li ser Amerîkayê nebe. Tehran jî dibêje ku divê evlehiya kendavê ji aliyê welatên herêmê ve û bêdestwerdana hêzên derveyî pêk were. Parlamenterekî İranê piştî imzakirina peymanê got ku ev peyman ev evlehiya Arabistana Suudî mîsoger neke di şûnê de Riyad divê politikayên xwe biguherîne. Lê ev peyman li ser bingeha peywendiyên leşkerî yên berê yên sê welatan hatiye avakirin û hevkariya heye dixe çerçeveyek fermî befra. Başa Özlem yani ev peymana han çawa dikare jinû ewlekariya herêmê saz bike lê xala serekî ew ku xala te behskirin ew êrişa li ser yek welatî ji van her sê welata êrişa li ser her sê welatan gelo ev yek bi NATO'yê ve tê şibahandin gelek kes dibêjin dibe ku ev bibe NATOya Müslümanan. Belê gotinekusa heye sirvan lê em dinêrin daxuyanîn karbidestên her sê welatan tenê serokê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan got ku ev taybet dijî yek welateke nine lê berivaniya hevpar ya li gor xala pêncî û çaran ya neteweyên yekbûyî ye. Lê her wiha em dikarin bêjin sîrvan ev peymana hevsengiya evlehiya herêmê dikare biguherîne. Ji ber ku Türkiye xwediyê hêza leşkerî ya duyemîn ya NATO'yê ye û Arabistana Suudî hem hêzek giring ya kendaveye ji aliyê aboriyê de û stratejîk de. Pakistan jî xwediyê çekên navokî ye û artêşa wî jî pir mezin e. Bi van kanînan hevkariya van sên welatan dikare diwarên berîvaniya esmanî, istihbarat, leşkerî, evlahiya deryayî û hilberînan çekan zêde bike. Pakistan'ı berêjî nêzî 8000 leşker, balafir, drone, sistemên berêvaniya esmanî şandı bu Arabistana Suudî. Türkiye û Pakistan her wiha piştgiriyê didin hevpeymaniya deryayî ya bi pêşengiya Riyadê. Ev dikare bibe yek ji gavên yekem yên pratik yên peymanê. Tevî ku sê welat dibêjin ku peyman ne dijî welatekî ye jî li gor şîrovekaran ev ji bo İran û İsrailê jî peyamekî siyasî ye. Sîrvan ku sê welat dixwazin di evlehiya herêmê de rolekî mezintir bilîzin. Pispor dibêjin ku ceribandina rastin wê bi êrişîkê were tezkirin. Wek mînak ger İran yani yan jî Husî êrişê Arabistana Suudî bikin gelo Türkiye û Pakistan evê rastê rast destwerdana leşkerî bikin yanna. Li gor pispora Ankara û İslamabad naxwazin bi Tehranê re bikevin şerekî rastê rast. Loma di destpêkê de zêdetir rêhanên hevbeş û projeyên pişêsaziya berêvanî tên pêşbînî kirin sîrvan.
درباره هیزا ناوکی دیجی ام دکارم بیجن حتی نها پشراسکرنک تفرمی نهاتیه دیتن ترکیه و عربستان سعودی نکتنه بن سیوانا ناوکیا پاکستانی belgeya kujiraya giştiri cihatiye ragandın behsa çekin navoki nake. Karbidesteki Suudici gotku peymanede armancın navoki yanji peşbaziya çekan tüneye. بەڵێ سپاس ئۆزلەم یاسای بۆ ئەم زانیاریانە Gelek spaz befra u sirvan.